Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xoşku berayim biromet selavu rahmetu bereketa Xuda Teala li ser me ve hemî Müslümanan ehli îmanê be. Ez dixwazim îro bi çend deqa ji wara behsa ehmiyet û giringiya nimêjê di jiyana Müslümanekê de bikim. Gelekî pirs tê kirin peyam tê şandin li sosyal medya civakî tê pirsîn ku nimêjekî bi navê nimêja qeza heyê tuneyê an jî nimêja qeza hebe şod tê kirin rastiya nimêja qezayê çi mecd li ser viya lêkolîn û vekolînekî kir em ê çend deqa pêşkêşê we bikin. Em îro ji were behsa giringiya nimêjê bikin. Em ewil bizanibe ku nimêj di heyata Müslümanekî de müminekî de tê çi manayê. Hemû ferzên Xwedê Teala her yek li gora pêdiviya xwe her ruknekî İslamî li gora hewcedariya xwe di jiyana Müslümanekî de pir cîwiyê girîng û muhîm heye. Tu ruknekî İslamê jê din zêdetir nene. Lê Xwedê Teala em bibêjin yek tişta ku herî ku li ser sekinî yek ji wan li mêj e. Nave mervekî bê ez Müslümanım li mêj neke. Müslümanekî nayê tesewwurkirinê, nayê fikirin, nikare bifikir ku li mêj neke. Ez Müslümanım lê li mêj nekim. Gava tu Müslüman me tu gere li mêj bikir. Gava tu li mêj neke. Wê şaxê dide ew dide nîşan dide delîl û îsbata wê yekî ye ku di îmana te de kêmasî heye, nuqsan heye, divê tu îmana xwe teze bike, nuqsanê xwe bibe, tu li mêj bike. Ji ber wî Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye buniyel İslam ala xemsin gotî. İslam li ser pênc esasa, li ser pênc hima hatiye avakirinê. Yek ji wan li mêj e. Rojî ye, hec û zekat e. Kelime şehadet e. Giringiya li mêjê eqwas muhîm e. Ji bo xatirê ku bendê nabera me re û rebê me re xurt bibe, divê mirov îbadet bike. Kêmasî nimêj her roy pênc wexta mirov Xwedê xwe bibîrtînîtê, meriv ji Xwedê xwe re divêje ez girêdayê rê û rêbaza te me, ez girêdayê qanûn û nîzama te me, ez serê xwe li ber te diçîmînim, ji te re îbadet dikim, temamê hebûna xwe bencîlik divê yani enaniyeta xwe dadixînim li ber mezeniyeta te, li ber qudreta te, li ber rububiyeta te. Ji ber wê yekê İbadet bendê nabera merov Xwedê xwe dike. Exlaqê qenc û baş û edalet bendê nabera merov mexluqa însana xwe dike. Her du heva girêdayî ne. Ji bo xatirê ku bendê mera ê nabera yani têkilî û danûstandinê mera ê nabera mexluqa qenc û baş be bi edalet mûtev biger, exlaqê mera qenc û baş be, divê pêşî bendê mera, irtibata mera nabera mera û Xwedê mera fekirî be, em bivêjin têkilî mera bi Xwedê mera re xurt be, bendê nabera mera û Xwedê mera de zexm be, meriv ji Xwedê xwe re îbadet bike, bê kêmasî li gora ku Xwedê gotî bike ku bendê nabera merov mexluqa jî baş bibe. Lewra dê tu pêşî bi rebê xwe re sadiq be. Ga mirov bi rebê xwe re sadiq nebe, mirov mexluqa re sadiq nene. Yek ji wan hîmên esasî ê ku sedaqeta me re, rastiya me re bi rebê me re dide qebûlkirinê nimêj e. Nimêj me re ji tiştê fahîşe, tiştê xerab dide alî. Ku însan bi kêmasî dikare em bivêjin ser û bin nake nav behra gunah û tê de wenda nave. Nimêj wek firênekî wek dive astengek wek sedekî pêşemerayê mirov nikare her gunehê bike. Ji ber wê nimêj pir muhîm e di jiyana Müslümanan de divê em nimêj bikin. Vêja ka em mêzekê Xwedê Teala çawa di Qur'ana pîroz da behsa nimêjê kirî. Xwedê Teala di sûreyê Nisa ayeta 130 da wiha behsa nimêjê dike. Eûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة
inna salate kânet alel mu'minîne kitaben mevkuta. Xwedê Teala di esnayê şer da jî li mêj dibigere hûn bikin. Esnayê ku mirov şer li hember gawra dike, herb û cengê de jî nabe Müslümanekî mêja xwe biterkîne. Di esnayê şer û cengê de. Bala xwe bidê Xwedê Teala Sûreyê Nisa dibêje fe îza qedeytumus salate. Gava ve herba di herbê de wel mêja xwe qedan. Li mêja tirsê salatul xewf 2 rekat e. Di nimêjê de merev herb û cengê de mû 2 rekat mêj dike. Divê gava wel mêj kir, wel mêja xwe xelas kir. Fezkurullaha qiyamen ve qu'uden ve ala cunubikum. Li pêyanî rûniştî û vezelandê ji xwe tesbîhê xwe bike, Xwedê bi bîr bîn were, zikrê Xwedê bike. Xwedê bi zikrê Xwedê bike. Tu dikare rûnişkandî, tu dikare herî, tu dikare rûnê, tu dikare vezelandî, her wextê tu dikare Xwedê zikrê Xwedê Teala bike. Feyzet me'enentum divê gava hûn ji şer xelas bûn. Tez ser ve nema tirsa şer nema hûn ketin ewlêyî ketin em bivê sukûnetê. Fe aqîmû salate mêja xwe bi durustî bi rastî durustî bikin. Mêja sivê 2 rekat, mêja nêvrê 4 rekat, esrê 4 rekat, mêja megrevê 3 rekat, eşayê 4 rekat da bikin. Li mêja tirsê 2 rekat da. Çira divê wer bikin? Divê inna salate lewre bêguman nimêj kânet alel mu'minîne kitaben mewquta. Divê lewre li mêj li ser mümina yeka dema wî kifşe. Mêjeka ferz e, dema li mêja ferz al ser mümina dema wî kifşe. Mêja sivê wexta wî kifşe, mêja nîvrê wexta wî kifşe, mêja esrê wexta wî kifşe. Van demê li mêjî jî di Qur'anê de heye. Ew kesê ku divê çaxê nimêjê di Qur'anê de tune, ew li Qur'anê iftira dike. Çaxê li mêjê, dema li mêjê, a sivê jî, a nîvro jî, a esrê jî, her pênc wextê nimêjê di Qur'an de bi xwe heye. Ana wexta wî de behsa wî nake. Ji vê têfemkirinê ku Xwedê Teala divê her li mêjekî de dema wî de bike. Nabe tu bi qestî li mêj nekî tu paşê qeza dikin. Li mêja nîvrê wexta wî heye divê tu wexta wî de bikin. Ji ber wê eqas giringiya li mêja mêjê di jiyana Müslümana de heye û nav Müslümanekî li mêj neke tu lüksekî ji Müslümana tu li mêja xwe her bike. Eğer hûn bixwazin xweşiyê huzûrê bibînin divê hûn mêj bike. En xweşiya baş, en huzûra baş ew e ku mirov li mêj dike. Gava tu destmêj digirin, esnayê destmêjê da tu terê xwe em bê taretê dişo destmêj dikir, tu xwe ji karê dunyayê, fikrê dunyayê, efkarê dunyayê tu xwe temamê meşgûliyeta dunyayê tu xwe mejiyê xwe vala dikir, ruhê xwe vala dikir, xwe bi tevê ruhê xwe mejiyê xwe ve hazir dike ku tu her li mêj bike. Gava tu çû huzûra Xwedayê xwe bi temamê hiş û mevcûd fîzîka xwe gire tu li mêj bike ku tu huzûrê bibîne. Gava fîzîka te nav li mêj yap. Tu xwe ser sicadeyê mecûyê ter siqaqê li bazarê, li çarşûyê, li ticaretê, li şerrê, li cengê, li iftirayê em bê weswese tê mereba. Wê şaxê tu huzûrê tu xweşî ji wê li mêjê nabîne. Lewra fîzîka te li were li em bivê mecûyê te ne li were. Divê tu bi mecûyê xwe tu bi hişê xwe bi temamê hebûna xwe huzûra Xwedê jê re îbadet bike. Xêr û xweşî huzûra herî baş ev. Baş ev ehemiyeta li mêjê. Heta niha wel mêj nekiribe. An jî wextê el mêja xwe paşê qeza dikin. Piştî bu ev vîdyo hanê gudarî bikin, tobe bikin. Ve piştî ku el mêja gudarî kir, tobe bikin. Li mêja xwe nehêlin neveş paşê qeza dikin. Di İslamê da nimêjekî ka mera bi qestî nekir, nimêja we ew nimêja ne qeza kirinê. Di İslamê da tiştekî bi navê nimêja qeza tune ye. Li hinê uzr heye. Em bê nimêja mera ter. Tu raza ye. Em bê tu nimêja sivê raza. Ne ku tu her sivê razî û raneve ew ne. İnsan her qeb siva ranav. Nimêja xwe nak. Paşê qeza dike. Ev tişteke ev nexweşîkî manevî divê tu nimêja sivê ra mêj bike. Em ê rojekî tu nimêja sivê ra nebû. An jî tu nîvrê raza em bibêjin nimêja teşhûr dema esrê hat. An jî te ji bîra kir. Te nimêja nîvro ji bîra kir, te nekir dema nimêja esrê hat. Tu şewa bike em niviya li hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam êzek. Pêxember aleyhissalatu vesselam hedîsa Ali Hazretî Ali jî hatî riwayet kirinê.
دوی رفع القلم عن ثلاثة دوی قلم جسر سه مربعتی را کرنه یعنی در حقی اون دخوایتا تشکی نانویسینه گناه نانویسینه عذر و نانویسینه خطای و نانویسینه عن النائم حتى يستيقظ دوی جی کسی رازای حتی هشار به کسی رازا به حتی هشار نبه جرا گناه نانویسانه خودی وی تشکی در حقی نانویسینه عن الصبي حتى يحتلم زاروكا كي حنا بالغ نبيه حتى بالغ بيت تشكي سر ناين بيساندن مش بك نك بيت تشتي نالريكر سبي زاروكا خدای تعالی مسئول نابین برپرس نابین او مسئول ام بویژن مسئول تشتكيننا وعن المجنون حتى يعقل جي كسي راز الدين حتى عقلي ور سريع هشي خواش شو بشي نرسري بدمكي كم روجا كم ساعة أنجي شو الدين به حتى كسي هشي ويشتري نبه حتى كسي باقل دين نبه كسي دين باقل نبه خدای تعالی الجوانا تشتكي سرقي وانا نانويسين وانا گناهكار نبه اما حديثه كي كسي رازابن مجدي شو به گناهكار نبه ام باسا ويدكر هر وسا حديثه انس بن مالك ترمذي بويجن ابن داود ابن داود ابكري او جي همجي عم بحديثه مسلم جي دبردا قد دبيجه من دبي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بيغمبر عليه السلام قال من نسي صلاة فليسليها اذا ذكرها لا كفارة لها الا ذلك دبي بيغمبر عليه السلام قال كي لمجا خوش بيراكر نكر قوا كد بريل مجبك دمت المجا خو تو نيفر رونشتي تكار كر تشي تهبو عمليه تهبو تانجي ابي كارك تهبو تجبير كر دم المجا عصريات شو وقت كد بدات توشغل المجا خو كد وقت اول مجي وقتيه تو وقت المجا نيات المجا قزانين تو نيات المجا فرسترته لو ركت جبيرات جو تزكت براته هر چخ چاغي ودرباز بو بجي لفرز ودرباز نبيه دبيجي لا كفارة لها إلا ذلك بيخمر دوي كفارة نمجي توني تاني أو المجي بقيتو بك كاد بيراده حديثة مسلمة دويجة إمام مسلم رواد قري من نسي صلاة كي نمجي جبيرا بك أو نام ينج رازا لمجي ديشو عنا أو نام عنا ينج رازا ولمجي ديشو فكفارتها كفارة والمجاج بيركري وأرازي en yuselliha iza zekaraha dema ket biri en bil mecahabık en bebeje tel meca nivro jbira kir meca asriyat anji tu vakta nivri raza hatta rabut telin nirin meca asriyat demal meca asriyat meca nivro çuya tu peşi desmej gir çar kal meca ferza hazır nivro deka tu nave el qazadıkım nemeje gibi nave qazad İslam'da töney nemeje lorket tecbira kiri çoğate ketbirate demavi vakta ve ev peşi telmeje nevre kurt ya çarkal meja asra hazırdık ebe daviye asri ketbirate asri di vakta derbaz bu aha ben meje nevro jine kiri demavi kurt ya telmeje nevro bıkıt karl meje asri te derbaz bu naxir tu peşin meje asri dika كوا دما يكون بدي المجا عسير خلت الدرباز بيكون مجا عسير تدرباز درباز بفتو بيش مجا عسير دك تو باشر مجا نفرخوا بنيتا مجا حاضرتك اوا دي اسلام دا بس المجا اوا المجا كي قاعد تبقاستي نكربه مخصوص نكربه تو قضاوي توني نخواد بعضدك ونش بيخبر بعسكري ده حديثه قادن ده پیغمبر صلی الله علیه و سلم تبع کاروان خو تبع ترنجیه کی ده ساکنن لود بشب رادز بلال حبش دکن نوبدار کو او نوبت بگره کو راک المجسوی او جي بلال حبشي وسي او جي رادزي قوا هشار دفن لان طاف در كتي گرمي داي سروان بلال حبش قال لك يفيد وشر مفيدك پیغمبر و شر مفيدينك ايكو امكرنا خوي او تجي كري خوي دوی پیغمبر جور بار کری آف تو نبیه باز باوریا بده آف تو نبیه جور بار کی چوجیه کی جی آف لور لمجا خوا کری على كل حال اب حدیثه کو انا مخوان انا ما باز کرد دوی
çu vakti ket birete tu şagil mecgin. Vakta li meci ev em be ket birete tel meca nevro nekri dibêje tu meca hatta ne meca asrê nehêle. Meca hatta meca mağrib nehêle. Ana bikir gora hadisa Peygamber aleyhissalatu vesselam. Hinek insan derdikem televizyona dibêje İmam Şafii mezhebi İmam Şafii pir giringi dayê li meca qeza. Çiye? Hatta qeza hep sünnet nava. Bawer bikim ez bawer bikim ev insana pirê ku tiştê wer baz dike wan kitêbê İmam Şafii nexwendin. Şuha gava jixwe gava me bixwe jî gava xwe me bixwe kitêbê İmam Şafii devê me de me nedî medresê me de nedî. Te fêm kir. İmam Şafii kitêba İmam Şafii ev bi navê kitab-ı İmam Şafii cedda yekê sayfe nodu dudu nodu sê rupela nodu nodu sê da bu da baz dike. Ev jî bahsa li meca derbasbiyê a qeza a kutê mir gerek bike ne ku qeza meca gerek bû bike li meca razan ol meca ji bîrkirî dike. Ew meca razayê çend çoqat bibira bibe ol meca kutê derbasbî çoqat bibira bibe. Ew divê tu meca xwe wê meca xwe ket biretan tu şar bû heznaka rojekî be heznaka der roja be. Gava ket birete de tu meca xwe bikim. Ala kulî hal di İmam mezhebi İmam Şafii kitêba İmam Şafii da bixwe li meca bi navê meca qeza nak. İnsan dipirse divê di kitêbê fiqhê da meca qeza heye. Gava tu ayet û hadîsê mezek qada bi mana kirin qadeyte edeyte. Mesela bir ayet hani bazı mesela feiza qadeytum feiza qadeytum gava el meşkir. Gava qadat Kur'an'da tu mezek mana eda kirna anay gava keva hadisat ve mana qaza. Qaf, zal, elif, tiştek var İslam'da töney. Em böyle tehlikeki var İslam'da töney. Dora le ziyade kirne. Meca ve qaza bikir. Hada qada kirne hey be mana şey qaf daluye qada mana eda kirna anayı. Jiber ve keri gel Müslümana. Kesi ku hun video hani gudari kir. Neve ezanal meynekim paşen mecdikim. Ez paşen meca ve qaza bikim. Tuha günekar dike. Demet meca ki baqasti neke. Del meca svi nekir. Ameca nivro nekir te paşe qaza bikim. Tu tamamı hayata xwe meca bike. Disa xêr ew biqasî xêr ew meca qaza tuney. Ew meca te maxsus terkî tuney. Ji ber wê li mêjê û xêr işler hasıl jî navê yani. Lara tel meca xwe maxsus terkan tu paş ra qaza dike. Divê tu meca xwe bike. Jîro şû ve kesî we video gudarî kir. Nevê ez meca xwe qaza bikim ya nekim. Meca xwe wexta wê da bike eya tu raza an jî tu xwe da bi. Ev li ser te ferzê tu kedbîrete ka tu şer û tu bike. Heta carek din bim di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.